Belê, li ser berdewamiya helmeta komkirina alîkariyan bo ziyanpêgihiştiyên Efrîn û Cindêrsê ku îro di roja xwe ya duwem de berdewam dike. Bi vê babetê li ser helmeta komkirina alîkariyan ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel mêvanê xwe Doktor Ehmed Melek endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Li Stûdyoya Arkê Mar Amedê bi xêr hatine te dikim Doktor. Spas îro mêvanê me ye. Ji xwe li ser bangewaziya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya helmeta komkirina alîkariyan bo ziyanpêgihiştiyên Efrîn û Cindêrsê dest pê kiriye. Îro di roja xwe ya duwem de ye. Eger tu bi giştî ji me re behsa helmetê bike, îro roja duwem çawa bi rê ve çû? Rastî pêşî de ez dixwazim serxweşiya xelkê xwe, miletê xwe em bikin li Cindirêsê û Efrînê. Ew êş, ew karîsa ser welatî rastî êşa me ye jî. Me wekû PDKS'ê, wekû serkirdayê PDKS'ê li Herêma Kurdistanê roja duwê me dest pê kir, me civîn çêkirin roja duwê û sê jî û me hinek biryar dan ji bo em tiştekî ji bo xelkê xwe, bo miletê xwe bikin li devera Cindirêsê û Efrînê ser vê karîsa ku ser we de hatî. Rastî me gelek biryar dan wekû sereke biryarên hatîn naskirin yek jê me da me hîdat çêkir wekû hîdat li hemî barege û ofîsê xwe li Herêma Kurdistanê me çêkir û heftîkî em ê berdewam bikin û ya di duê me dest hemleka teberruata kir li hemî deverên Kurdistanê ku wekû rêxistinê me têde hene. Bi rastî ne bes me ev kir me ser du ala ez dixwazim vê tekîd bikim me ser du ala kar kir. Alek jê wekû Alîkariya komkirina alîkariyê ji bo Efrînê me kir yek. A di duwê jî me li alekî dî jî kir. Me wekû li vê dirkê li herêmê û hevalên me yê li Efrînê û Cendirêsê wa deveran heyîn, me xwest em wekû ihsaiyekî mebdeî çêkin. Ino li wê dirkê ew karîse çiqa xusar çêbiye tê de, çi di alê beşerî de bê û çi di alê madî de bê. Ji bo ev ihsaiya te hînê wekû faylekî em çêkin û bi rêya hevalê xwe û endamê xwe yê di opozisyonê de û îtîlafê de Em bigihînin dewleta. Ew dewletê mezin çi Îtîhad Ewropî bê û çi Amerîka bê û çi munezematê navdewletî bin ji bo em jî van melûmata vî faylî bigihîne wa ji bo dextek çêbê ew jî arîkariyê bidin van deverê ku ev karîse tê de çêbî tehdîden Cindirês û Efrînê. Me di vî alî de jî em kar dikin û hîn tê de berdewam in. Bes ez niha dixwazim wekû pirsa te werim ser alê yekê mesela komkirina alîkariyê. Baş e doktor ji xwe berî ke tu bersiva min bide pirsiyarek vir heye. Te got hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hûn li ser du beşan li ser du mîkanîzman kar dikin. Beşek ew jî helmeta komkirina alîkariyan e ji bo ziyanpêkheştiyên Efrîn û Cindêrsê û beşê duwê jî hûn kar li ser zanîna em bêjin amaran bizanibin çend kes jiyana xwe ji dest dane, çend kes birîndar bûne, çend avahî hatine rûxandin. Yanî we dest pê kiriye tu zanyarî ji war hatine ya hîn hîn di warê. Êdî me dest pê kiriye û zanyarîn hene bes hîn tewaw nebûye. Yanî heta temam bibe ji bo faylekî wê kamil çêbê ne ji bo wekû zanyariyan pê bizan bes weke me gotî ev faylê heye em bigihînin munezematên navdewletî û dewletên mezin yê ku arîkariya li van devera werê kirin. Li ser arîkariyê ya em li vê dikê dikin me biryar da ku rêxistinê me li hemî deverê li Herêma Kurdistanê me dest pê kir. Em ê arîkariya bidin hevdu çi arîkariyê madî bin û çi wekû tiyê eynî bin kelûpel bin. Fe me meselen ez wekû nimûne bêjim meselen li Hewlêrê. Wekû li Hewlêrê meselen me 14 komît çêkirine. Ev komîtê henê wê bigerin li hemî li her yekî li devera ku tê de karê xwe dikin teban ji bo arîkariyê bidin hevdu û nefsê tiştê jî dibe li dorûberê Hewlêrê, li kampê me li dora Hewlêrê, li Duhokê, li Faydê. Li Domîza em ê bêjin Zaxo Silêmanî li hemî devera dibe. Ez dikarim bêjim yanî bi dengekî bilind jî ino rêxistina PDKS'ê li Herêma Kurdistanê niha di haleka istinfarê de ye ji bo komkirina alîkariyê ji bo xelkê me, miletê me li Cindirêsê û Efrînê. Eva hanê arkekî me yê ne bes arkekî mirovayetî û netewî ye ne arkekî me yê sereke ye jî divê em bikin. Di karîsekî holê de wextê em rûînin û guhdarî bikin û ber exbara bimînin ka çi çêbiye çi çênebiye rastî ev na mana tu em ne hizbek in. Hizbek bê wextê partî bê tu kar bikî ji bo miletekî tu karîsekî de jî divê tu arkê xwe rabî wacibê xwe bikî. Fe ji ber vê jî me roja di duwê dest pê kir civînê xwe çêkirin û me biryar dan em karekî fi'l ne bes in û em bi dilê xwe û êşêre ne, ne em ê karekî emelî jî bikin ji bo arîkariya miletê xwe li wê dikê. Belkî ev arîkariya em bidin hevdu heta niha gelekî baş e û mumkin e dîsanê çiqa baş jî bê ez dibêjim wê nekaribê ew tişta tê xwestin em bikin li çi Cindirêsê bê û çi deverê dî bin Efrînê. Lê weka gotî arkê xwe wacibê xwe tişta em dikarin divê em bikin. Ew karîsa çêbî li Cindirêsê û Efrînê rast e û zêdeyî taqetê me ye. Zêdeyî taqetê partîkî ye û heta dewletekî ye jî. Lê divê her kesekî. Gor tişta dikarê alîkariyê bike û Her aliyek, her partiyek, her kesek li gor karînên xwe alîkariyan pêşkêş dike. Doktor te got Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi tevaya rêxistinên xwe çi li Hewlêrê be, çi jî li Zaxo be û li Duhokê be dest bi komkirina alîkariyan kir. Te got xelk alîkariyan pêşkêş dikin yanî heta çi radeyekê xelk yan jî em bêjin berê xwe didin em bêjin ofîsên partiyê li Hewlêrê û alîkariyan pêşkêş dikin. Ev va di rojê çêbî ez dibînim yanî weke gotî iqbal xelkê tên bi rastî gelekî baş e. Û yê me em dixwazin di carek dî jî ez bi rêya hewa deng bigihînim miletê xwe eno her yekî bikaribê gor imkaniyatê xwe û taqatê xwe. Zêdeyî tu zanî wez'ê miletê me jî heta li Kurdistanê jî em zanin bi çi rengî ye û nexweşî û kêmayî û der û yanî û heta feqîrtî û ew heye bes her yekî tişta dikaribê biqedmînê gelekî baş e û yê nekaribê tiştkî jî bikê werê êfosê gotineka êşa êşa xwe bidê xuyakirin ew jî weke gotî weko musahameka arîkarîk e yanî em dibêjin her yekî tişta bikaribê biqedmînê Arîkariya miletê xwe em bikin tiştekî erkekî mirovayetî ye û netewî ye divê em bikin. Doktor yanî li gor biryara partî wê helmeta we bo dema heftiyekê be yan jî wê zêdetir be? Bi rastî niha yê me em wekû komkirina alîkariyê rengekî em ser wê dijî ser du ala em kar dikin. Nêv rêxistinê xwe de em dikin. Nêv rêxistinê xwe de xîlalê heftîkî de wê tewaw bibê em ê bikin. Bes wekû Ofîsên me û heta li deveran jî ew komît wê bimînin wê berdewam bê. Wê ne bes heftîk bê. Heftîk nêv resmê xwe de em ê xelas bikin arîkariyê. Bes wê weke gotî yê kesê welatî yên yê bixwazin arîkariyê bikin wê vekirî bê yanî û wê berdewam bê heta ev karîsa henê hino hino em bikaribin piçekî arîkariya wan bikin û hinekî kêm bibê ev êşa çêbî. Baş doktor eger em bên piştî komkirina alîkariyan. Ji bo ziyantêkeştiyên Efrîn û Cindêrsê mîkanîzma gihandina van alîkariyan gelo wê bi çi rengî be? Yani tu planek we heye? Bi teban ekîd e me plan deynane. Niha nahiyê ew yê wekû gotî nahiya madî yanî pere ew me rên dîtine û tê gihandin yanî û bê weke dibêjin muqabil te dît ev mesarif û ev wextê tehwîlat û ew çêdibin perana nisbekî ji xwe re tirakin ê me rên dîtine heta bê vê tiştê jî yanî ew perê vê dem rêkin kamil bigihê wê dê. Teban tiştek dî jî muhim heye ino li wê dirkê ser erdê çi Cindirêsê bê û çi li Efrînê timamî bê komît çêbîne. Çi ji partî ne û heta kesnê welatparêz jî tê de hene û cihê baweriyê ne. Ew komît wê van tişta îstîlam bikin. Ev perê werin rêkirin meselen ka çi pêwîst e li wê dikê çi lazim e ew ê bikirin. Çi kon bin meselen cil in, berg in, Meselen doşek in, ev tiştê ku xwarin in, ev derman in, tiştê tê pê lazim ew li wê dirkê dikarin bikirin û teqdîm bikin. Yanî ew komîtê çêbîn li ser erdê li Cindirêsê û li Efrînê. Rêyê dî ew nahiya pera ez ti muşkile nîne çûyîna wê û rengekî lez jî bê yanî. Em dika û em namînin meselen heta heftîkî yan heyvekî em nûka va arîkariya rêkin ne. Mumkin e her du roj sê roj meblexek mueyen em kom bikin em rêkin yekser rêkin ji bo arîkarî werê kirin. Nemînê texîr nebê yanî. Bes ew mesela kelûpela cilin û doşek û betanî ew na ew piçekî wê mumkin e texîr bibê. Bes ew jî me rê dîtine yanî du rê sê rê hene me kirine di bala xwe de. Çi bi rêya niha em difikirin bi rêya opozisyonê bi rêya Tirkiyê yanî herê bi rêya opozisyon û îtîlafê em bigihînin û çi bi rêya bi rênê dî jî bê em karekî dikin niha bi rênê mueyen çêbin bi rêya munezematê dewlî bin bi rêya xêr dezgeha xêrxwaziyê Barzanî bê. Em va rêya teva jî difikirin em ê muhawele bikin bigihînin bes ew ê piçkî texîr bibin. Bes nahiya pera piçekî leztir e. Zûtir Yani gelek bijarde, gelek xeyarat li pêşiya we hene ji bo zêdeyê xeyarekî heye ji bo gihandinê rast. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Doktor Ehmed Melek, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ev zanyarî dan me. Zor spas li ser amedebûna te.